Sereray girobûna mûçeyê fermanberan li vê dawiyê kelûpelên xwarinê jî li Duhokê bi şêweyekê berçav giran bûyne. Firoşyarekê van mitayên xwarinê jî dibêjît ev giranbûne li cihê serekî giran bûyne û eger hikûmet rêkên sînorî li ser xelkê sivik biket, renge ew giraniya heyî kêmtir lê bêt. Li vî haletê giranbîna mawadî an madê xwarinê vî haletî de divêt hikûmetê pitir rêkê sînorî li ser xelkê xwe siviktir lê biketin da ev mawadê henê daxilî de giran nebîtin. Eger hat û wan halatê wergirtina zaraîba û ma zaraîba heger hat û di vî haletî de her zaraîb wekî xwe bin û mawad her hat ji xaricî de mesela em bêjin 130 yê giran bûy li vî haletî de hikma zaraîba biçekê kêm ket. Da li daxilî de tişt hind giran nebîtin. Aborînas dibînin ku daketina dînarê Iraqî beramber dolarî wekiriye bazar bi şêweyekê giştî giran bibîtin û ew mûçeyê fermanberan jî nêzîkî 23 sedê qîmet ji dest daye û fermanber dişiyan bê wî rêjeyî jimareyeka baş a kelûpelan bi xwe bikirîtin. Hevdem Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî jî aşkera diket ku her dukandarek kelûpelên xwarinê ji buhayekê zêdetir ji buhayê wan giran biket dê rî bi rî sizay bin. Em şên bêjîn ev ratibê henê nêzîkî 23 heta 25 sedê qîmetê xwe ji dest daye. Yani ev xelkî ev nizba henê ev qîmetê ratibî hatiye ji dest dan şiya gelek kelûpelên dît bikirîtin. Her wisa ew kelûpelên nû ket kirîtin nemana wî buhay û her wisa bilindbûna buhayên kelûpela ekîd kartêkirineka mezin a vî xelkî kirî. Rastî hemî corê kelûpela ku giranbûneka berçav xwe vegirtiye ve. Ema ku Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî her hem helbet weka xizmetkirin bo hawelatiyan ku dîvçûnê ser bazarî dikîne ve. Rojane ku dema tîmet me qesta bazarî dikin bînin ku cewaziya bazar yan ya bihayî rojane peyda dite ve jî bo hindê zevirat koronayekê bi şêweyekî giştî kartêkirin li kelûpelî kiriye û kêmbûna kelûpelan. Hawlatî bi dest qeyranên cûr ew cûr dinalin. Giranbûna kelûpelên xwarinê jî wekiriye û bi temamî ji vê jiyanê nerehet bibin. Bi dîtina aborînasan pêdiviye bedîley bo vê çendê bête dîtin. Çunke ev giranbûna kelûpelên xwarinê û girobûna mûçeyan bi her du aliyan ve kartîkirinên xirab li xelkî diketin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.